Niha bi rojê 2024 ê nav lapê me de niha em ê pêşî ser bendê serfa sahî bikin. Taban 2024 hinekî bêtir qewet dane ser va meselê avê kahrebê sirf sahî ev binya tehdî hinekî meselê ziftê ew hiştin talîn. Ji bo wilo sirf sahî niha cema ê meşru'ê 24 5000 metr heye 5000 metr ev jî taban taxatê wezandin taxê bajarê Qamişlo beled. Îro her harekê qismek tê nefsandin. Niha em karin hinek wa hara bidin xuyakirin. Şareke heye dewara şerq gaziya şerq heta suqul hal 750 gelek millet gazin dikirin ava wa nedimeşa karîzê wa dixetimî bûn boriya wa zirav bûn av li malê wa divegeran gelek gazin ji me re dihatin û ev çê bibê baş e. Niha berî demekê elana munaqesê bû û niha munaqesê hate ser hinek muteaheda wê çê bikin maya emr mubaşera yanî emr mubaşera bikeve nav lepê wa de ew ê dest karê xwe bikin. Niha dest pê kirî gelo mamoste an na? Niha çend roje dî ew ê dest pê niha hemû ewraq û tişt cahiz bûna maya ewraqê xwe tenfîz bikin emr mubaşere geha wan nake destpêka dest şixul bikin bigihê wan nake wê hazir niha ev 5000 me got ew rê 750 ya rêk heye meslexê. Ev riya got anî ziman 750 metro ye. 750 metro ji wê ew digotinê meheta kevn. Ji gaziya şerq heta sûka şînayî ew nakê gelek meşakilê wê hebûn. Ew nakê niha çend roke dî gerek dest pê bikin. Yanî ew hazirî jî heye. Yeke meslexê hebû texa cû dî rexê cimayê bi qubletê wê nakê. Aliyê xana. Xanî xana. Wa jî kê gelek ev wî sal du sal sê sala ew meşakilê we hebûn. Wa jî kê gelek dawa şiyandin na ew jî ketiye tenfîzê danî çendrokê dî ew jî kê mutaat hatin munaqeseyê wan kê ser wa sekiniye ew jî kê maye emr mubaşir dest pê kê ew xeteke baş e yanî qitrê 60 e wî bihemlênî wî ava hare ta sax Kilfayê çend metroyê mamoste Yasîn? Ew 250 metro heye. Ew boriyê museleh in. Ew gelek şixul jêr divê kûr in emqa belkî 4 metro dadikevê xwarê erdê de boriyê hasin dua de qewîn in. Dor 20 hezar dolar ew ê bikelfê ew teklîfa wî keşfa wî teqdîrî.